Nizanim ji aliyê siyasî ve siyasetvan, layenên siyasî yên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê çawa hewl didin evan pirsan dîsa jî wekî berê bîneve ser mêza danûstandinan, diyalogê ev pirse bête çareserkirin, bi yekcarî şer bête rawestandin. Ew şerê ku bi taybetî jî bi rêka agirbestê heta radeyekî hatiye rawestandin lê bi mixabinî ve HSD jî êmaje pê dikit mixabinî ve çekdar û grûpên çekdarî yên ser bi Artêşa Erebî ya Sûriyê ve evê agirbestê binpê dikin. Berêz Neşet Zaza endamê serkirdatiya PDKSê ku nûket gel min de mamosta Neşet tu gelek gelek bi xêr hatî. Ez xoşhal im Rojavayê Kurdistanê we mêvandariya me kir wekî ku em li mala xwe em nûkel Qamişloyê ne. Spas bo vê pêşwaziyê. Lê rewş ya bi zehmet e. Ez nûket bînim qerebalixî maşallah hat nûçûna xelkî tevger heye lê dilê xelkî birîndar e. Ji aliyekê dî jî ve dilê xelkî xweş e çikî Kurd hemî yek in lê daxwaziya xelkî ew e Ev pirse, ev rewşe ji aliyê siyasî ve bête çareserkirin. Hîn weke PDKS û ENKS bi awayekî giştî hewlên we nûke çi ne? Ev pirse ji çeperên şerî bête ser mêza danûstandinan. Destpêkê de bi xêr hatina we dikim. Xweşhal im ku gotî hûn li Rojavayê Kurdistanê peyde dibin. Spasekî gelekî germ bo Serok Herêmê Serok Mesûd Barzanî ê ku rola wî herî giring hebû û gotî ji bo piştevaniyan xelkê me û her wiha û gotî rawestina şerê ku îro roj li herêmê didê. Spasî gelekî germ bo xelkê me yê ku li her deverekî piştevan bûn ku ji xelkê Rojava re awaya jî wek gotî cihê rehetiyê û cihê şênaziyê û cihê serberziyê ye bi rastî. Spas bo mîdya kurdî bi taybet li Başûrê Kurdistanê awa ku dikarîbû dengê miletê kurd bigihênê her qadekê li cîhanê. Bo wê jî dibêjim destpêkê berî min diwê bibêjin em sersaxî bo malbatê kes û karê şehîda dixwazin her wiha şifa bo xelkê me yê birîndar dixwazin. Bê guman eger we gotî siyaset ya jî hişmendî ya jî aqilmendî nebê li kêleka we gotî tifê em ê nikaribin ti kara bi pêş de bêjin. Li ser wê jî em dibêjin îro roj helwesta gotê xwestin yekem parastina vê yekîtiya kurdî heye em çawa dikaribin yekem bipirsin di do bi yek rengê bi yek helwestê ku em dikaribin danûstandinekî ceddî bikin ew danûstandina ku bikevin bin xizmeta Xelk û xaka me de li Herêma Kurdistan li Kurdistana Divê bikin yan jî we dest pê kiriye? Na, bê. Awaya dibê danûstandinekî cedî heye, hin we gotî têkilî hene, em bibêjin ew danûstandinên fermî bûne nebûne hê. Lê têkilînî bûne ew têkiliya henakê me pê xweş e ku pişûn pêş diherin ku em dikaribin bikin bin xizmeta berjewendiya agirbestê de her wiha we gotî ev şer bi temamî bisekinê. Danûstandinekî cedî çêbê em dikaribin Sûriyekê ava bikin awa ku miletê Sûrî bi hemî çaverêyê wê bû xelkê Xelkê di Sûriya de jiyan dikin, hemî pêkhateyê ku di Sûriya de jiyan dikin bi aramî pêkve jiyan bikin, Sûriyeyê ava bikin ku her kesekî xwe di Sûriya de bibîne. Ha behsê pêkvejiyanê nava xelkî de metirsiya dirûstbîna şerê Kurd û Ereba li Qamişlo û navçeyên dewrûber heye. Meselen Kurd û bi wî awayê ku grûpên çekdar serederî gel Kurda kirîne, metirsiyek heye tolhildanek hebit. Bîguman li deverekê ew metirsiya hanakê bû bo çi ew jî we gotî eva çekdarên ku îro roj bi ser hikûmetê ve tên, Wî karî bi rê ve dibin. Her wiha we gotî pêdehfdanek heye ku agirekî çê bibê ew agirê ha neke bibê agirekî kurdî erebî. Ême ji hêla me de bi rastî jî wekî tevgera siyasî kurdî wekî xelkê kurd ji vê meselê re gelek aram e û gelek tecrûbî wî nake jî hene. Bo wê jî em bi her şêweyekî îhtîwa dikin û em dikarin jê veqetênin jî ew kesayetiyên ku îro roj dibine ardû ji tifekê re ku îro ew bibin ardû ji vê şerê ha nake re. Xelkekî wa ji xwe re bi kar bibînê û xelkê dîn ê ku herêmê ku. Planên wan ser nagirin yanî wel Kurda bikin biçin şerê planekê dî. Bêguman êm em di her wextekî de tevgera siyasî Kurdî û miletê Kurd jî bi tevayî jî ji bo vê mesela hinekê gelek jîr û tecrûbê wî nake li ser xakê hene li ser wê jî hewldana dê ku awaya ku nebe şerekî Kurdîn Erebî lê ew şerên dîn ê ku dibê rastî jî me pê nexweş em hez jî nakin ku berdewam bibê. Tiştê hemiya cantir ew wêne ye ku yekgirtina Kurdî nîşan day li Herêma Kurdistanê, li Dihokê, li Hewlêrê, li Silêmaniyê, Zaxo, li Helebceyê. Heta em hatine Rojavayê Kurdistanê jî maşallah alayê Kurdistanê serberzî ve hatiye bilindkirin. Yanê renge berê qedexek bînek li ser hebû ji aliyê layenên siyasî ve bi mixabinî ve. Lê nûke ev yekgirtine divê ti peyamên siyasî bête aliyê bigehîn ne aliyê nêvdewletî. Baş e hîn weke ENKS'ê û PDKS'ê bi taybetî jî layenên di nava ENKS'ê de hîn çawa hewl din peyama bigihîn ne aliyê nêvdewletî. Metirsiyek li ser Kurdan çêbûye, Kurd ji ber hindê yanê hemî gava hazirên yekdeng in. Aliyê nêvdewletî jî bê tarîkariya Kurdan bikin. Hê min yekem tişt ez hez dikim ku ew peyama çêbûye ne ku a ku çê bikin. Ew peyama ku çêbûye ku dayê diyarkirin in û Kurd îro roj hemî bi yek dengî bi yek helwestê pêk ve. Li ser vê xaka jiyan dikin û ev alaya ku wekî we bi xwe jî amaje pê kir ku berê qedexe bû, ne di rengekî tektîkî de tenê were hildan. Ev alaya timî berz û bilind bimîne ji ber gelek kesayetiyên me xwîn di ber vê alê de rijandine û me hez dikin ku ev ala hanakê bibe ala bi giştî tevgera siyasî kurdî ku hemî xwe binibe bibînin. Eva yekem peyam ji bo ku tî tevgera siyasî kurdî ye awa ku îro roj dikarin bi cediyet bibêjin miletê kurd bi giştî bi hemî Hemî rengerengê xwe li pêş tevgera xwe yê siyasî bûn ew helwestên cuda cuda şikand. Di ser wê jî divê kar bibe, tevgera siyasî li gor armanc û xwestek û daxwazê vî miletê hanakê bê, dikaribe wê peyama aştiyane û her wiha peyama siyasî bigihêne wa xelkê hanakê û ez dibêjim ev ya ji diplomasiyeta kurdî tê xwestin û diplomasiyeta kurdî tecrûbeyê nake di vê mesela hanakê dûr û dirêj in, dikare bi şêwayekî rasteqîne bigihêne. Lê yekem tişt ev helwesta hanakê, ev xwestek û daxwazê hanakê, ev bîr û boçûnê ku ji 57 heta roja îro em li ser kar dikin, em wa hêviya neşkênin û hêviyê vê xelkê hanakê neşkên. Kurtî eger bersiva min dî, vî alî Heseke wekî Qamişlo baş nîne, li vî alî jî li dewrûberê Çilaxa jî şer û alozî hene. Hîn hest bi çi dikin? Metirsî berfirehtir lê tên yan jî bi zîtirîn dem dê rewş kontrol bin? Ême ez ez di wê baweriyê de me ku dê ev tiştên ku şer û teqîniyê ya jî we gotî şer û pevçûnê ku cuda cuda li vir rû didin, ev e ya jî we gotî berî danûstandinê siyasî her terefekî dixwazê bi wî şêwayê ku tê xwestin kaxezê xwe xurttir bike. Lê me bawerî heye bi diyalogê û dê bi diyalog wê biçe serî levkirinekî hebe kî bixwaze kî nexwaze Sûriye ne mumkin e. Go bi yek rengî dî sebrê ve here. Gelek spas mamosta Neşe Zaza. Ez gelek gelek xoşhal bîm. Ez jî gelek spas dikim. Gelek spas bû. Her bijî her bijî gelek bi xêr hatî.